Wezareta Sağlamiya Tirkiye radgîne ku di nav heftekê de kesên ku ji Covid-19 nexweş dikevin hejmarê wan ji yên başbûyîn 106,000 zêde ye. Li ser bûyera Covid-19 li ku ye 2 sal boriye. Li gorî pêzanînên resmî de hejmarên nexweş û miriyan da hiç kêmbûn çênebiye. Bilakis zêdebûn çêbiye. Li Tirkiye herî dawî bes li roja 13 Reşemiyê 2022 da 276 kes ji Covid-19 mirine û 70,169 kes jî nexweş ketine. Di nav 2 salan da li gorî reqemên resmî ser 100,000 kesan ji vê nexweşiyê jiyana xwe ji dest dane. Lê Yektiya Tabîbên Tirkiye radigîne ku hejmarê miriyan 4 qat 5 qat ji vî zêdetir e. Halka sağlık veren bir sistem değil, hastalık dağıtan bir sistem. Ev sistema ku Wezareta Saxlamiyê bi rêve dibe nexweşiya gel çareser nake, tersî wê nexweşiyê belav dike. Niha duwarê nexweşiya Covid-19 de gelek kêşe pêk hatine. Ji 11 Adara 2020 heta vê demê nêzîkî 2 sal derbas bûn û hîn jî gelek kêşe nehatine çareserkirin. Bi sedan şaştî hatin durustkirin û hîn jî ev şaştî berdewam dikin. Wezîrê Salemî Fahrettin Koca ji bo ku hejmarên nexweşan kêm kin her roj daxweniya dide. Koca di demeka Kurd da ji bo rizgarbûn û kêmkirina mirinê gel hişyar dike. Lê gelê Tirkiye jî ana aboriyê li gorî Covid-19 ji bo xwe bêtir xetere dibîne. Welatî Seyfettin Dere vê yekê wiha radigihîne. Ekonomi abi pandemi etkilemiyor abi. Bandora aboriyê li gor pandemiyê li ser me xerabtir e. Me êdî pandemî ji bîr kiriye lê di aboriyê de difikirin. Ez li vir mûçeya xwe digirim heta diçim mal çend tiştan dikirim û êdî tiştek namîne. Ez nikarim ji malê re xerciyê bihêlim. Êdî em ne di pandemiyê de lê belê di aboriyê de difikirin. Bugün haklarımız için olanlardayız. Rêxistinên tenduristiyê û pisporên saxlemiyê rewşa aboriyê û pandemiyê ji hev û din veneqetînin. Ew amaje dikin ku heke rewşa aboriya gel neyê çareserkirin ev yek jî di belabûna nexweşiya Covid-19 da dibe sedema sereke. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.